Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê. Di vê xelekê de şopandina rewşa meydanî Rojavayê Kurdistanê Kurdistana Sûriyê herwiha nirxandina rewşa siyasî û lidarxistina kongreyê siyemîn yê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê ji bo vê yekê jî mêvandariya Birêz Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Birêz tu bi xêrî hatî. Birêz beriya her tiştî wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî û wekû PDKS'ê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye we pêşveçûnên meydanî li bajarokê Girê Spî li Kobanê we çawa ew dîtin? Walla berî her tiştî li kî der li ku bajarekî kurdî, gundekî kurdî azad bibe cihê pîroziyê û cihê kêfxweşiya me ye. Em pîroz dikin rizgarkirina Girê Spî û û em pîroz dikin gihîştina sînorê bajarê Kobanî û parêzgeha Hesekê. Lê ez bi hêvî me ku ev tişt nebe cihê serhişkayî û cihê em bêjin yanê wilo di ser xwe re çûn û dibê ku em bizanin li ba hevalê me yê PYD'ê. Em dizanin ku hedefa wan ne ew bû ku Girê Spî azad bikin û her du kantonan bikine yek. Lê ew ketin wî karî ber ku ew kar projek e, projekî xerbî ye. Ew proja xerbî dibê sînorên Bakurî Sûriye gişî azad bikin û teslîmî hêzekê bikin ku Tirk nema karibin alîkarî ji DAIŞ bikin û DAIŞ nema karibe îstîfadê ji hêlên sînorî bike û ez mizgîniyekê jî karim bidim înşaellah ez bêm ê ewha bo ku em siyasetê dixwînin. Wek ku îro me em pîrozbahiya Girê Spî me kir, sibê me pîrozbahî bikin ku Ezaz û ew ê bigin heta Efrîn jî. Û ev girêdan çawa dît navbera Kobanê û Ev girêdan wê Sêmalka û Efrîn bi hev bê girêdan. Ev wilo tê xwendin û li tê dîtin. Bes ev li piştî rêkeftina Dihokê bû. Îro gerek Pêşmerge û YPG bi hev re bana. Lê bi daxewa dîs carek dî ez bêm bi daxewa. Îro azadkirina Girê Spî gelek cihê kêfxweşiya me ye. Lê ew ê jî neksakî qewmî be ji me re ku piştre dest ji dest me here ji ber ku hêlên hêzên hewpeymanî îtîraf bi PYD'ê nakin û teamulekî mubaşir pêr nakin, teamul bi terefê sêyemîn pêr dikin. Îtîfaqa di nav wan de ew e bes şerê DAIŞ e. Yanî em bên îtîfaqekî katî ye. Ew îtîfaqê katî wê bibe îtîfaqekî berdewamî, wê bibe îtîfaqekî rastexwe, mubaşir, heger ku ENKS'ê û TEV-DEM karibin bi hev re bigihên tefahumekê. Û îro firsetek li pêşa gelê me ye. Rêkeftina Dihokê gelek îdî PYD'ê bi xwe lê bigere were wê cîbecî bike. Ême ji alî xwe de weke ENKS'ê em pîrozbahiya rizgarkirina Girê Spî dikin û em bi em bi omîdewar in sibeynî ji Kobanî û heta Efrîn jî bê rizgarkirin û heger ku şensekî Kurda hebe ji Efrîn bigihên Behrê jî. Ber ku dîtinek wisan jî heye. Lê PYD bi tenha xwe nekare bike û nedihêlin bike. Doktor em ê werin ser bajarê Hesekê. Vê dawiyê DAIŞ'ê êrîşî bajarê Hesekê kir, rejîmê jî bersiva wê da. We şerê bajarê Hesekê çawa dît? Yanî anha heqîqak heye. Îdî wek nîv tenaqudekê dikevin nav hêzên hikûmî û hêzên PYD'ê ji ber ku ew dişiirin ku ino hêzê hevpeymanî teamulekî xurt bi PYD'ê re dikin û wek ino PYD'ê ji nifûzê nîzam herirê. Ji ber vê yekê ew munaweşatê ku li Qamişlo çêbûn, ew munaweşatê ku li Hesekê çêbûn bi raya min ew bû ino bine yanî wek bi Paşiya te destê me de ye. Yanî em kengî lê bidin em karin lê bidin. Em hene. Yanî welew ku tu dûr çû bes li Qamişlo Hesekê tu nav destê me de yî. Ev ev ew bû yanî. A dî orta nîzam û DAIŞ yanî ti carî şerekî cidî çênebûye. Ti car şerek cidî çênebûye. Ew mucered. Tewzî edwar e, tewzîa murabbaat emnî li hev belav dikin kî li ku bû, kî çawa bû, kî kê biparêz û kî ew bike. Û em bi hêvî ne êdî lîstikek wisan heye PYD jî di nav de ye. Em dixwazin PYD ji nav van lîstika derkeve. Metirsiya vê yekê li ser bajarên din yê kurdî heye bajarê Cizîrî. Bajarokên li Cizîrî yan jî bajarên li Cizîrî wekî Qamişlo, Dirbêsiyê, Amûdê. Îro em halet herb e. Halet herb ne hêzek tenê ye. Nîzam heye, DAIŞ heye, hêzên YPG hene. Fe ev şerat tu nizanî kîjan rojê çawa çêbibî. Belgo ne muraqebe ne kontrol kirî. Ev di destê hikûmetê de ye. Hikûmet diqerirîn çi bibe û çi nebe. Yanî sibê ku hikûmet biqerirîn DAIŞ êrîşî muhafaza Hesekê bike, wele 24 saeta dê bigirî. Heta ku hikûmet lê nede. Yanî hêzê kurdî bi tenha xwe nikarin muqawema DAIŞ bikin. Ev jî wadih e. Yanî pêşmergeyê Kurdistana Iraqê 120 hezar û haqwas hêzê xwe hebe. Yanî em dibînin ku ne bi alîkariya hêzê hewpeymanî bi zehmet e. DAIŞ qewetekî terorîstî, qeweta dewletekî mezin e. DAIŞ ne henek e. Baş e, we serdana Serokwezîrê Esed li Helqî we çawa dî ji bo Qamişlo û roja paşî wê jî piştî wê jî şerek di navbera Milîşiyatê Mihemed El Faris û Esayîşa PYD'ê derket. We serdan çawa dît? Eva serdan yek jê gohîna bajarê Hesekê û her der jî di bin kontrola dewleta Sûrî de ye. Û kengî bên bixwazin cewlatê xwe jî bikin wê bikin. Û PYD mecbûr e jî wan himayet bike. Yanî bera ev mesele eno azadkirî ye û bin destê me de ye ev nîne. Ev nîne. Hîna bajar mewcûd e, hikûmet mewcûd e, mehakim mewcûd in, rewatiban didin, işte di murabbeê emnî de mewcûd e, di metarê de mewcûd e, di Tardab de hêzekî xwe eskerî pir mezin heye, seytaratî wî li dora bajarê Hesekê û Qamişlo hene û bixwaze kê bigire digire. Yanî mesele dewlet tiştek ji muhafiza Hesekê ji dest nedaye. Her tişt bin kontrola dewletê de ye. Baş serdana Helqî dixwest çi nameyê bigihîne? Nameyê digihîne ku Hesekê bajarekî Sûrî ye û selika nanê Sûrî ye dibê ku em biparêzin û va em tên û hîna din destê me de ye. Baş e, me werin ser rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê. Bi taybet me werin ser Kongreyê ENKS'ê. Te lidarxistina Kongreyê ENKS'ê çawa dît? Xetwek baş bû, bes gelek teexîr bû, gelek teexîr bû, sal û nîvek du sal teexîr bû. Ême em zanin Kongreyê ENKS'ê sal bi sal bi lazim. Duyem ENKS'ê Li ji saha tekoşînê gelekî li paş ma. Ene kesê nema karîbû wî erkê xwe ra bi ku jê hat xwestin. Ne li nav Sûriye û ne li dervî Sûriye. Me'el-esef yanî ev ene kesê wextê ku hat damezrandin 10,000 xelkê me derketin şarean û kêfxweşî kirin weke nûnerê xwe dîtin. Û bi rastî jî ENKS'ê enwana muşkila Kurd li Sûriyê, enwana qediya Kurdî ye. Heta niha weke mumesilekî şer'î ji bo Kurdê Sûrî lê têne randin. Lê lilesefî şedîd dewra wê gelekî lawaz bûye û lawaz dibe ber bi lawazbûn diçe. Eger ENKS'ê bernamicekî şoreşgêrane, bernamicekî aktîv ji bo xwe danîne û serkêşiya xelkê neke, ez dibêjim êdî ti ehemiyeta ENKS'ê nema. Baş e doktor, tu daxuyaniyê bi resmî, fermî ji nava ji wî kongrî derneketin lê hin agahî hebûn bêtir Kongir di nava kongirê de behsa warê rêxistinî tenzîmî hat kirin. Lê warê siyasî nehat behsa wê nehat kirin. Sedema vê yekê çi ye bêtir? Wellahî tiştek heye niha ji nav mu'temer derneketiye û lilesef şedîd yanî her kes tişt ji xwe re dihêle yanî hetanî niha me wek qiyada hizb wellahî tişt agadarî me nestendin illa ew tiştê ku di rageyandinê derdikeve. Lê eger bernamicekî xwe yî ciddî nebe Sibeynî an du sibe gotî bî esra weqt yanê wê kombûna xwe bike ew lijna tenfîzî a ku 82 kes in wê qiyada xwe nû hilbijêrin. Ew serokê ENKS'ê ku bê hilbijardin. Ku roja dî sibê danekeve cehdên Qamişlo bi xwepêşandanekî germ û dawa bike azadiya siyasî li Kurdistana Sûrî bi şiklek azad her kes karibe kar bike, li dijî tecnîda îcbarî, li dijî ew îhtîkara PYD'ê ji desthilatê re, li dijî îhtîkara PYD'ê li warê siyasî de, li dijî ew karûbarê PYD'ê ku girtina xelkê û şewitandina mekatibê xelkê û teserruf dike weke ino xenîmake di destê wê de ye, eger ku sibê PYD, ENKS dernekeve cadê û vî tiştî bi şiklekî aştiyane, bi şiklek aştiyane muqaweme neke û ew muqaweme ku ne bi rojane ENKS'ê namîne. Her kes li benda ENKS'ê ye ku karekî fi'lî bike. Dakeve cadan bê tirs. Ba bê girtin. Yanî wî wan bikujin, wî wan bixwin. Yek, du, do, sê, 10, 100,000. Biryarên cidî ev in. La dibê ku van biryaran bistîne. Ku van biryaran nestîne wellahî rehmet li ENKS'ê bû. Em ê bên ENKS'ê hebû. Çî xwe ma? Çi destê xwe dimaye? Ma şaria. Xelk li bendê wê ye. Dibê gotina xwe bêjî. Do belkî ku bilez bû. Sibê gelek dereng e îro. Îro dibe rabe gotina xwe bibêjî. Xelas wext hat yan. Derengmayîna kongir dereng hat lidarxistin lê bi ecele jî hat bidawîkirin. Sedema vê yekê çi ye? Bi rastî nakokî di nava ENKS'ê de hebûn? Na, bilakis cihê kêfxweşiyê bû. Xta wilo kongir bi zû xelas bû yanî tewafuqat hebûn. Tewafuqat bevdûr kiribûn, li hev hatibûn û tiştê xweş ino ew biryarê îcraî yanî meselan bên civîn îro bi sibe bi çi bi 50 za êdî yek bin. Lê ew îcraê stratîcî êdî serê 75% sê du tilt ê denga bi. Ew jî tiştekî baş yanî emeliyên tewafuq hebe. Êdî kes nabê ev hizba mezin û ev hizba biçûk û ev ê bê tehmîşkirin û ev ê bê xwarin ew neamînin. Di meselê stratîcî de eno serê 75% deng hebin ku karibin bên dan. Ev jî yekîtiya mewqifê ENKS'ê dike û em çavlirê ne yanî çavlirê ne ku ev ENKS'ê roja sibê ku qiyada wê hat hilbijardin dakeve cadê metalîbê xelkê bibêjin. Baş e Doktor piştî navberê em vê pirsê ji te bikin, gelo mekanîzma lidarxistina kongir te çawa dît? Piştî vê navberê em navbereke bistîn careke din li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerên aliyê mêvanê xwe birêz Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Birêz beriya navberê me behsa wê yekê dikir mîkanîzm yan jî aliyeta hilbijartina em karin bêjin bi giştî aliyeta kongir te çawa dît? Wela destpêkê gelek xîlaf hebû. Mesela em çarin û ya em didon ya em sên ya em yekin ya em nizanim çi ne. Ew mişkile hat çareserkirin bi taybet jî di nav kesên serbixwe de. Gihiştin biryarekê ew kesên serbixwe partî îşê xwe ji wan nînin. Ew bi xwe xwe hilbijêrin. Ev bi raya min ev tiştekî gelekî baş bû û giştik razî bûn bi vêna. Û a dî meseleyê jin û genc û ewana jî ew jî ez dibînim nisba wan baş bû. Bi taybet jî hudûra jinê vê neqlê ji 82 11 jin in. Cîkî baş dane gencan jî welew kêm e yanî. Hûn ji temsîla xwe razî ne wekû PDKS'ê? Bi Xwedê em ême weke hizbek yanî em û Şelal Gedo em nêviyê Şelal Gedo ne ana. Na efwen Şelal Gedo nêviyê me. Hûn ji vê yekê razî ne? Baş e yanî nabe êdî ême em bi hev re kar dikin yanî nabe ev biçûk û ev mezin. Kî biçûk bû kî mezin be bera li cadê xwe diyar bike çi ye. Barat karê xwe yê rojane de xwe diyar bike got çi ye. Yanî nabe ez bim ez mezin im tu biçûk î. Ê baş ma ez mezin im. Wexta ku unsurekî asayîşê PYD'ê tê hevalê min digire û ji mektebeyê dibe û dixe zîndanê ez nikarim dîfaayê bikim. Ema xwelî li serê min û vê mezinbûna min bû. Ma got zilamtî got ew zilamtî mir nebe alel eqel ez boksekê lê bidim. Alel eqel ez dîfaa xwe bikim ma ev mezinbûn ji çi re ye? Na em jî weke her yekî bes li karê rojane de Em ê diyar bikin ya em biçûçik in ya mezin in. Baş e ev tecîla meselan hilbijartina serokê ENKS'ê û tecîla wî derengmayîna wî sedema vê yekê çi ye? Bi zûbûna lidarxistina kongir, bi dawîhatina kongir çi ye? Lijne tenfîziyê ye. Lijna tenfî an heyet tenfîziyê ye. Desteyek hatiye avakirin. Ew desteya 82 kes in. Di civîna yekem de ew 82 kes Ew ê heyakî dî hilbijêrin û pê mayê wek eger wek mîkanîzmê berê bin, aliyatê berê bin, bo bunya tenzîmî yanî. Ewana êdî wî serokayetiyê ku du cîgir jê hilbijêrin. Yanî ev hilbijartin herekakî normal e. Ewil 82 tên hilbijartin, di civîna ewilî a 82 da de êdî ewana êdî hildibijêrin. Her yanî her desteyek desteyekê dî hildibijêr û tiştek normal e. Lê tiştê nexweş ew meseleyê eskerî tecîl kirine. Gerek li kongir tecîl biba. Yanî me pêşmergeyek heye. Me pêşmerek pêşmergeyek heye li ser erdê. Rêz û hurmet e, muderreb e. Ez nabêjim çend hezar. Ez nizanim bi jimarayê çend hezar e. Lê çend hezarek e. Behsa wê hîç nehatiye kirin di nava kongirê de. Hatiye û behs bûye bes tecîlî îctîmaatê leheq kirine. Gerek ev pêşmerge bê qebûlkirin ku ê ENKS ye. Yanî ew pêşmerge ne ê PDKS ye. Û PDKS nikare yek pêşmerge ne bive û ne bîne. Ev pêşmerge ji bo ENKS û ji bo parastina Rojavayê Kurdistan hatî damezrandin. Em bi hêvîn her hizbek van pêşmerge pêşmergê xwe bihesibînin û derî vekiriye. Yanî ana dewrat çêdibin her kes bara pêşmergê xwe bişîne. Doktor, beriya niha jî tê gotin ku hin partî di nava ENKS'ê de hene naxwazin ku ENKS'ê van pêşmergeyan li xwe bigire. Ev yek rast e yan na? Yanî hinek. Hin partî hene di nava ENKS'ê de naxwazin ku ENKS'ê van pêşmergeyan li xwe bigire. Ez bi berê ekberê hebûn hinek tesfiyat di ENKS'ê de çêbûn yanî ewanê ku berê mutehim bûn qebûl nedikirin ku van pêşmerge qebûl bikin. Anha ez bi hêvî me ku ev mesailê ew ehzabê ku mane û hinek mulahezatê wan li ser pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hene, ew mulahezat ew daxwazê wan cîbicî bibin, ez dibêjim bi dilekî xweş ew ê jî van pêşmergan qebûl bikin. Yanî tu hîç bi fermî nehatî gotin ENKS'ê ku wan pêşmerge li xwe bigire? Hatî munaqeşekirin bes ne qerar nehatiye stendin tecîlî îctîmaatê. Tu dibê civîna bê de wê ev yek bê kirin yan na? Ez bi hêvî me ew yanî wexta ku tu tecîl dikî manayê hinek ehzab hene hinek cîhat hene hîna hinek mulahezatê wan hene. Ez bi hêvî me ew mulahezatê wan cîbicî bibin. Ew mulahezatê wan daxwazê wan jî çareser bibin. Nabe em her tişt bên em her em û tiştek dî nîn. Em û xêrî me hene. ENKS'ê hebûna me ye û hebûna me hebûna ENKS'ê. Em û ENKS'ê dibê ku ne bes em, her hizbek. Yanî ku ENKS'ê nebe ev ehzabê wê jî wê neksekî mezin li wan bikeve. ENKS'ê êdî enwan e. Bê em ENKS'ê biparêzin wek ku em çavê xwe diparêzin, wek ku em ehzabê xwe diparêzin. ENKS'ê ne PDKS'ê ye. ENKS'ê komelek ehzab in, komelek kesên serbixwe ne, genc in, jin in, nîqabat in, wuceha in. Baş e, nerîna siyasî nehat diyarkirin. Tu daxuyanî jî derneketin derbarî vê yekê de. Nerîna siyasî gelo wê çawa bi we xwe mîne yan jî hatiye guhertin? Ez bi hêvî me tiştnî nû werin. Hîna ew bernamij siyasî û û nîzam daxilî muwafeqe li ser kirine bes hîn nehatî neşirkirin. Yanî ê pêşî jî ne xirab bûn, baş bûn. Lê li elê ne di başbûn û xerabûnayê de, li ele fi tenfîz de ye. Aya ew tiştê ku dinivîsin ew binefizînin ser erdê yan e? Ew ji me re muhim e. Ev partiyê ku nuh tevlî nava ENKS'ê bûne. Gelo wê karibin tiştekî bikin vê lawazbûna ENKSê wek ku te ana jî amaje bi wê kir aktîv bikin? Yanî Hebûna gencan. Şiyan ew qudratê wan hene ku vê yekê bikin? Hebûna gencan, hebûna ew ê heva birayê me yê Yezîdî ku tevlê bûn, vegera El Partî, vegera hevalê me yê Wehdê. Bi rastî ew hewekî ENKSê wilo îxna kir yanî carek dî ew qeweta ku jê derketibû carek dî welew bi ne bil kamil lê vegerand li xwe. Mesele di wir de ye El Kutla El Kutla Samîte îro di hundir Kurdistana Sûriyê de û li dervî Kurdistana Sûriyeyê Got ne hevalê min û ne hevalê te ye û ne hevalê ENKSê û ne hevalê TEV-DEMê ew kurd e welatparêz e. El kutla samîte dibê got tu bikarî wê kutla samîtê bi alî xwe bikişîn. Ew ew kişandina kutla samîtê jî ew e aya tê karibe bi wacibê xwe di hundir Sûrî de rabiyano. Aya li dervî Sûrî tê karibe karek bikiyano. Yanî ew karê diplomasî mezin ku ev dinya vekirî ji ENKSê re her kes wê qebûl dike û her kes îtîraf pê dike. Yanî çima ev lijna eleqat xaricî ye seqet e? Gerek rojane li dewletekê ban. ENKSê zêdetirî 100 nûnerayetiyê xwe li derve hene. Aya ev nûnerayetî çi dikin? Yanî her nûnerek li welatekî perlemanekî Ewropî bibîne, perlemanekî Amerîkî bibîne, li cîkî konsuliyekî xerbî bibîne karekî gelekî mezin e. Ev lawazbûn û sedema yê çi ye? Lawazbûn ew e ku ew fişara ku PYD dixist ser ehzabê ENKSê û dixist ser ENKSê bi xwe wek yanî tecmîd, karê wê tecmîd kirine. Yanî Karê wê li hundir tecmîd kir, lê ji derve jî hatiye tecmîd kirin. Ma hundir û derve cismek e, canek e. Yanî xuta ku biryar li hundir nebe, li derve nikare biherike, wê çi bike? Ji ber vê yekê derve dibe ku bi xwîneke nû, bi karekî kara dibe rabe, dibe dakeve cadê. Nema kursî û mekteb ji ENKSê re lazim in, cade jê re lazim in. Vê dakeve cadê û ew tiştê ku milet jê ne razî, wî tiştî bi dengekî bilind bang ke. Baş e. Pêwendiyê li gel PYD'ê yan jî bikarin bê TEV-DEM'ê wê çawa be? Pêwendiyê ENKS'ê li gel PYD'ê yan jî TEV-DEM'ê? Mişkila me û TEV-DEM yanî em di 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 bîr û boçûnê gelek ciyawaz in. Yanî di fikrê mutenaqid. Yanî em beşek in ji şoreşa Sûriyê ew kes nizan li ku ye. Em li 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 yanî em bên em di mehwerekî de ne ew li mehwerekî dî ne. Em dawa dikin ku her tişt bi komel be, bi muşterek be. Ew her tiştî ji xwe tenê dixwazin, her tiştî dibê em bi tenê û xêrî xwe qebûl nakin. Ev felsefa me wan ne wek hev e. Yanî bi rastî jî ev felsefa hanê xeter e li ser paşeroja Kurdistana Sûriyê. Yanî ku ew bi vî eqliyetê berdewam bikin, ê berî wan ku bi vî eqliyetê berdewam kirine neman. Dîsa heger careke din we wekû şirîk qebûl nekir, hûn ê çi bikin? Yanî kesê dibê çi bike? Dibê em wek xwe kar bikin. Ne wek bi PYD'ê re kar bikin. Tu heyî ya tu nîne. Ma PYD, PYD li Kurdistana Iraqê heqas ehzab û heqas pêşmerge nayên YPG'ê xwe naxin Şingalê û naxin hezar ciyê dî û hebûna xwe diyar nakin. Ê baş ê me çima pêşmergeyê me hene ji bo çi em xwe diyar nakin? Kesê me hene ji bo çi şera em xwe diyar nakin? Bereka em hebin. Divê ku em anha ew beryara derbasbûna pêşmerge ne di destê min de û ne di destê ENKS'ê de ye. Ew ê bi tekîd îtîfaqekî duwelî hebe. Bes hela tu hala medenî pêş ve bibe. Tu dakeve cadê xwepêşandanek bike. La bera ne deh kesê te bê girtin. Tu karek bike hala. Ne mesele quwe ye. Îro mesele quwe ne her dem quwe tişta hesim dike. Tu dikarê bi qeweta xwe yî exlaqî bi hebûna xwe di cadê de dikarî xwe ferd bike, hebûna xwe ferd bike. Milet li te dinere bes tu bileqe, tu bilevî. Dakeve, dakeve cadê, dakeve cadê, dakeve muzaharan. Xwe diyar bike, hebûna xwe diyar bike. Xelk vê dixwazin ana. Ev ev tiştê dibêje biryarên wêrek jê lazim. Geratiya wê yekê heye ku ana kesî van biryara bide. Heger go nede aleyha selam û û zenbekî tarîxî lane tarîxî ye li ser li ser enekesê bê û qiyada enekesê bê kirin. Heger go enekesê vê neqlê di ber xwe nede û ciyê xwe nerî ciyê xwe yê tebîî çareê de enekesê namîne. Baş e li gel pêwendiyê we li gel nûnergehên nûnergeha enekesê li Herêma Kurdistanê tu agahdarî ji we re hatine derbarî kongir? Agahdarî me re hat ku wê kongir bibe bes ême heqê me nebû bi nûner em herin. Heqê me hebû mustemîîn em herin û du hevalên me çûn wek mustemîîn. Ay ne heqê dengdanê heye û ne heqê terşîhê heye. Lê ême wek nûneratiya Herêma Kurdistanê a ENKS'ê bi şanazî êm ez karim bibêjim eger ku nûneratiyê dî wek me kar kiribana, Bi rastî îro wê ENKS'ê enwanekî gelekî mezin daye. Gelekî spas Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS, ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas te jî. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî her şad û bextewar.